Dibe ku mirov xewnên xwe winda bike û sîka sawêrên xwe ji bîr bike di navê keserên bêhêvîtiyê de. Lê tu carî mirov nikare şûrê êşan ji navê keseran bikişîne. Guhdarên hêja ez Xîtam Yûsif Bore me di xelekeka nû de ji bernameya Keserên Bêhêviya û mêvanê xeleka me ya îro Siwar e û yê ji me re çîroka kêm endamiya xwe bibêjê. Guhdarên delal ka em bi hev re lê guhdar bikin. Navê te bixêr? Siwar. Siwar tu ji me re behsa îaqa xwe bikî çi ye û çawa te re çî bî? Mê mê îaqa min lingê min e. Ê kiçkayî yanî ewla min çêdibe ê cibarî derziya telqîhê li min hûdin. Em ez çûm derziya telqîhê min meridan min dayî bîkon ke mubtedi bû ew tişkî wilo. Ê li min da li esab dabû esab qut kir. Li min xuya nekir heta ez mezin bûm piçkî ser meşî min nû xuya kirin û îaqa heye. Siwar bi çi emrî te hisan ino ev derziya nê te darî li te kirîbî? Ti teqrîbê salekî ino ez şipiya disekinanim min nedikarî ez bisekinim ez diketim erdê. Pehniya min dima hildayî ji erdê nedigiha erdê. Ez çûm cem keza doktorî çûme gelek deran Şamê, Helebê heta ino botê tibbî keza suwar eya şî bes feyde nebû emelî hebû emelî. Û sê sala jî muracea doktora kir ser emeliyê bes nisbet necehayê xemsê bilmiyê bû. Min qeriran dest çêkim ena bijme te na fetra talî îngilîz jî aciz bûm min qeriran dest çêk teqrîbê 13 sal bû. Min got ez emelî çêkim yanî ez bi rastî gelekî jî aciz bûm. Ê doktor bi xwe newafqand ser emeliyê. Piştî min kaxezê xwe hemû cahiz jî kirin lê di lehza talî de wî raya xwe xeyra. Ê doktor ji Dêrkê bî? Na Şamê. Ji ber çi qebîl nekir ino emelî çêbe? Doktor zanîbû emelî nanecihê. Ber lingê tewlo bê çêtir e ino yek derbê herê. Ber lingê tewlo bê tu li ser dimeşê û tu çê û tê û tu jê neacizî xas ber wilo bê çêtir e bi yek derbê herê. Ez hesa min gelek tişt ji min kêm hene ino çawa in çima hevalê min ne wilo ne û ez wilo me. Yani ji ber çi yanî estağfurullah yanî Xwedê ino kes nedît ji min pê ve. Carna dibêjim na elhemdulillah ez ji geleka çêtir heme. Li gor alemê ez dibînim elhemdulillah ez ji geleka çêtir im. Dikarim ser meşim, dikarim adî eye tişt bê, eye hereke bes dikarim bikim. Ji ber yanî illa ma min ho piçkê aciz bê, dihesim gelek tişt min kêm hene. Gelek tişt hene ez nikarim bikim sebebê vê îaqê. Fetrek bû bes niha ez ewdîm ser ino nema min fereq dikê. No xelas min emela xwe jê qot kir. Ew çi fetre bî ekter şî tu ji vê tiştê aciz bî? Yani fetra ku ez dixwendinê de. Yani ekter şî min lehza ino alem nazrak dîl min dimeyzênê. Cibar yani ez dihesisîm ino. Min nedixwest kes ebeden ebeden ji min munaqeşa aslan îaqam bike nîhaî. Siwar emrê te niha çi qas e? 21. Siwar gelek tişt hebîn te nekarî tu bikî sebeba vê tiştê. Weka çi? Yani li tiştê basit gelekî nû ke hevalê xwe mesela bisiklet yani ara misal bisiklet nû çû bisiklet ajon ez naajonim. Tibê dileyzin ez nikarim bileyzim. Yani ev tiştê wilo. Ez ekter şî ji baş teaciz bûm. Heta siyare siyare ez wextê ez niha elhamdulillah ez dajonim nîzamî bes carê ku min dît şino nû hevalê min siyare dajon çima ez naajon. Mesela derenceba zêde min nedikarî wez pê ve derkevim. Heta hesatê riyada de wextê ku ustaz got bam intê reyê halek ez ekter şî ji wê aciz bûm. Min dixwest ez bi ware herim werim tibê bileyzim keza bes min nedikarî. Ne hinceta fişaxalî gelek cara ji min re hatiye wecahandin. Wexta stas got gota min re halak te neçe neleyze keza belkî bîkon qezdayî inu ez xwe nete'bênim ne inu tiştek bê. Bes ez dimniyen et hesam ke inu me kêmî tilabê dît ke. Ez gelekî aciz bûm yanî min dev ji hesê hemûyî diqera carna ji ez derketim ji derveyî medresê. Carna ji ez derketim sefê de û diman li xwarê. Bes ma ezalêk ez pê difikirîm inu ji ber çi ev ştegalî got em pêşweqa tilaba ve. Heta no fetrekê saz bi xwe li min lahizand û lo min dixwest ez bileyzim yanî wî jî digot em tu bixwazê bileyzê her ji xwe re bileyze. Ez dihisa min û hevalê min ew wê bêjine min xelas tu her neleyze. Yanî ji wê ştexeliya staziya mayî min xê min de ez dihisa min ew ê bêjine min her. Ji bo lo ez nediçûm. Heta no yanî niza çawa bêjime te ez dihisa min ez gelkî kiçik im. Staz ti carî ştexalî ji min newecihan elhamdulillah stazê me hemû jî bes çi ino îhtîmama we ya zêde bi min ez dihesisandim ino ez kêm im ta zanî çawa yanî staz hemû jî îhtîmama we gelkî gelkî bi min hebû belkî ino ka weke dibêjin şefeqa ew tişkî wilo bes ez jê aciz bûm min min dixwest ino weke tilabê dî biamilênin min jî biamilênin xem nake bila şerê bikim bila li min bidin eya şî Carna jî qasdan min muşaxebî dikirin, min ew dikirin, min xerabî dikirin bes ji bo îştexalîkî ji min re biwecihînin. Bes min nedît rojek ji roja stazekî îştexalîkî ji min re wecihandî. Ber çi ez nizan. Ala tûl îhtîmama wa bi min zêdeyî tilabê dî bûn. Heta min qasdan xwe diexirand ser medresê. Min ji hesab baz dida ez derketim ji derve bes ji bo îştexalîkî ji min re biwecihînin. Bes kesî ev ştegalî ji min tu carî newecihandibûn. Bileks yanî digotin em xem nake vê carê erê careke dî ne îdê ne min cara dît îdan nefs el hekê yanî. Siwar te çend xwe û bira li malê de hene? Çar birayê min hene û xwehek. Yê mezin ez im. Siwar muamela ehlê te malê de ji te re yanî çawa ye? Bileks muamela wa ji min re gelkî baş e. Yanî ebeden min nehesên no ez wilo me. Ez wilo mirtahtir im. Yanî çi şixul bê dibêjine min rabe bike. Çi tişt hebe dibêjine min xem nake rabe. Yanî ne ji wa bana bi rastî ez malê jî ez nedimama mal de. Bes muamela wa min re ew zanin ez çilo dixwazim wilo bi mir dimeşin. Muamela wa gelkî baş e ji min re di mal de. Israr di kesekî gazin da ji halê xwe dikî ino çima tolî? Na elhamdulillah. Ewil erê belkî bes niha elhamdulillah yanî ez giham qenaetekê ino kil şî bîcî min Allah ya mehla. Tiştek hebî te diviya tu bikî bi sebeba îaqangê te te nekarî tu vî hilmê hanê biheqiqînî. Taban yanî gelek tişt hene. Meselen min dixwest ez gelek şoxilin hene min dixwest ez wa bişoxilim. Meselen niha xalê me hemû xeyat bûn keza ez bi ware di werşê de min dixwest ez weke wa ez xeyatiyê bikim bes min nedikarî. Min nedikarî ez xeyatiyê bikim me nû ez gelekî hijê dikim. Min nedikarî se yanî nivîsandin û xwendin keza selmand bûne min. Digotin min xilas nêzîkê xeyatî nebe tu nikarê tebe keza. Ez min dibû eks yanî piştî ew çûbane malê ez qasdan ser mekînê dirûniştim min xwe dielimand jî wilo jî min nedihiştin min xuya bike û gelek şoxlê dî meselen dernê dûr ban nedihiştin ez herim. Min dikir eks ez diçûm. Ez ciya siwarim navê min Şama Nemet Hesen e. Em ji miletê Dêrkê ne. Siwar heftheyvî çêbû. Bi îtîbar ez ciyayî me belkî ez wed'î bêhtir zanim. Siwar heftheyvî çêbû kiçik bû gelekî di misteşfê de ma. Di misteşfê de esnayê di misteşfê de ma kirine di hadîna de. El Qamişlo em li Til Elo bûn me neqilan de Qamişlo el wê dirê yanî siwar li Qamişlo çêbû. Li wê dê ma hadina de. Fetrekî ma di hadina de mumerrîda la qehan. Bi sebeb xeletiya va mumerrida li hestû ket dersî. Ez hatim malê û ew ma di hadina de. Wed'ê min ne gelekî ew bû ez vegerama malê ew ma bavî diçû dihat. Ê wextê me lê nederxist inu lingî wilo. Heta te dît ma hadina de heta bû neh heyv. Piştî neh heyva weke zarokekî tebîî nimwa wî çêbû. Mezin bû taze çêbû bes nemeşî zû. Emrî wî bû sal û nîv nemeşî lê adî dirûnişt wek zaroka hemûka çalibka diçû xwe bi dera digirt. Yanî gelkî keyfa me dihat. Bes Axirî nemeşî me bir cem doktor me muracea doktor kir. Doktor got wezna wî zêde ye belkî tesîrê lê dike ji ber wilo nikarê bimeşê. Bû du sal meşî. Wextê meşî piçkî xwe wilo dimeyîlan. Wilo min zanîbû sist e. Me bir cem doktorê wî yê etfala got wellahî netîca derziya telqîhê wilo lê hatiye. Got mulahizan dî ji ewilî ve ino belkî vê derziyê tesîr lê kir bes em nizanin çawa çêbû. Doktor got em wilo. Me got ka em çi bikin doktor me aridan ser idet dekatre. Hingê emrî wî du sal bû. Me aridan ser çend Doktora kesî tiştek jê ew nekir. Me bire Şamê. Me bire Şamê doktora jî cardî gotine me got wela yanî nisbeta wê kêm e ya vê emeliyatê divê piçkî. Piçkî mezin bû. Piçkî mezin bû bavî bire Helebê lijna tibbî jêr çêkirin. Car dî got nisba necaha emeliyatê xemsê bilmiyê ye. Muerreda çêbê lingê wî û muerreda xirabtir bibî. Piçkî mezin erê bû sê çar sal bû çar sal teqrîbê wilo me newêrî bû. Me newêrî bû. Piştî bû pênc sal şeş sal piçkî ew bû car dî me bire Qamişlo got em newêrin çêkin. Rabû me bire Şamê. Me bire Şamê car dî li wê dê emeliyat hedidandin û ew kirin. Me got em ê çêkin car dî got nisbeta emeliyatê xemsê bilmiyê ye. Wextê got xemsê bilmiyê ye cir'eta me nebû em çêkin me got em tirs kin xirabtir bibê. Hevalekî wî nefsî wî pê re bû nefsê wed'ê wî çêkirin xirab bû kurik lingî wî xirab bû. Ê me nema diwêrî bû em muxatara wilo bikin. Û Xwedê elhemdulillah heta niha wilo yanî çîk dikê yanî em emel cem e her rojekî doktorek hebê karibê jê re çêkê. Lê ino eseb kurt kiriye nisbeta esebê gelkî kurt kiriye. Vêca belkî emela me heye me rojekî doktorekî dî werê şatir bê karibê jê re çêkê. Tê bi zarokê xwe hemû kare teebe û muhebeta zaroka hemû ke weke heve. Yanî ferqa vî kurî û vî kurî nake. Bes illa zaroka tu bînî piçkî niqsan cem heye ew tiştek muhebeta wî yanî zêde ye. Bes ez çi care naxwazim yanî ez bibeynînim jê re ji ber ino îhrac nebê ew bihisê niqis pê re heye. Çi care wilo nakim. Erê ez diqeherim û ez dibînim û ez ew dikim bes ez çi care nahêlim yanî ino bihisê ino ew kêmî wayê diye. Yanî nefsê teamule wayê diye ez pê re dikim ew dikim bes yanî ez ji xwe re dibêjim û dehê caran pêş xelkê ve gotiye xwezka ez bam û ne ew bam. Yanî wek meseletekî wê me dehas çûm sûkê li devê deriyê me her sekinî bû min lê meyzand wilo min got ax kurê min ji vek qasê sûkê spehîtir e wextê wilo çîk bû min got xwezka ez miribam û min kurê xwe bi vê çîkê nedîtiba ez wilo kelogirî bûm vegeram malê min gote bavî bavî got tu careke dî wilo nebêjî ha û tu pêş ve nebêjî kurê te çi jê kêm e tiştek jê kêm nîne kurê te karê viqa beledî lev bidê herê werê û tibê dileyzê û hemû tiştî çi jê kêm e tiştek jê kêm heye min got na elhemdullah elhemdullah û ez sed carî jî dibêjim elhemdullah însan kêm dibê bi aqlê xwe kêm dibê û elhemdullah kurê min ji aqlê xwe kamil e ez vê dibêjim bes. Gelek qisat meselen ewelê belişî çîk dibû zaroka hemka hij biskilêta dikir. Emrê wî çar sal pênc sal çêdibû yanî wilo kiçik ew jî çîk dikir min jê re tanî me biskilêt danîn yanî me tehewiland ino bi elmê bajûnê nikarîbû. Piya dibû bi distê xwe dehf dida wextê bi distê xwe dehf dida û zarok li biskilêta wî siwar dibûn ez aciz dibûm lê an carna meselen tibê le îstiban û ew ketiba ez aciz dibûm. Wele ne tiştekî dî welhemdullah Tiştî mezin bû motor tajûntin, seyare tajûntin yanî ewidand lê wê tiştî. Welhemdullah kêm yanî ne tiştekî wî kêm nebû. Bes ke inu çê yimkin niha hemû şixula nikarê bikê. Nikarê hemû şixula bikê ev tesîr lê dikê. Wele nexwe ez dihisim siwar kamile mukemmele ji hemû tiştî ve. Û ji birayê xwe hemû ka jî çêtir e. Welhemdullah mutî'a gelekî û ti niqis cem nîne ji binî. Erê lingî wî bes ebeden ev î'aqe nakevê di riya wî de nasekinê. Ne di şixul de û ne di xwendinê de û ne teamûlayî bi xelkê re. Bil'eks yanî ez gelkî pê serfiraz im. Carekî dî jî mane te dît wextê ewelê zistanê dem ho sopana deynim ho menqela pê dixê ser daram ho xwe germ dikê. Bavî wî jî dar danîne ji derve û kirine tê de agir girtiye de deqine ew xwe ser germ kin. Kurmamê wî du sala jê meztir e. Ê kurik ew ser siheta xwe ye û karê bibezê û çîk bike. Ê dibezîn dora agir re diçûn û dihatin. Ê siwar jî payî diçû. Hingê emrê wî çar sal bû teqrîben. Ew jî li dûv çû hat. Wextê li dûv çû hat ê tewazina wî nîne weke ya kurikê dî. Kurik nêv guhê wî ket rabû rûyê wî kete ser menqelê. Wextê rûyê wî kete ser menqelê rûyê wî tevde şewitî. Ê tevde şewitî wextê mana wextê ew şewitî agir bi dilê me ket. Elmuhim cih de îsaf kirin birin piçkî baş bû wed'ê wî ew bû bes ez dimam çi qem ew kurik didît ez aciz dibûm jê. Me ew mewqif ji wî kurkîstan yimkin heta salekî û du sala jî hê di dilê min de bû. Erê min hiş kurik dikir bes me ew mewqif jê distan min digot meyzê yanî Ku kurê min jî wek wî tewazina wî heba belkî wextê dehf jî lê daba neketiba ser de. Ê Xwedê elhemdullah agir jî weke gotî bi krêmatê tecmîl û ew ti asarê agir lê neman û elhemdullah tiştekî dî wilo jê nehat. Heta kiçik bû yanî belkî ew bi xwe nizanî bes heta kiçik bû me arî dikir me nedixist bihisê inu îaqa wî heye. Zarok dibazîn me digotî baza biware. Wextê diket min digot rabe careke dî bibaze tê bigihê we. Wextê negiheve we jî min digot yala bibaze dê divê tu bigihê we. Dibazî. Em an zarok ne mesen şer pê re kirba lê daba min digot tu jî lê nedê tu nayî. Divê tu lê bidî. Çi ji te bikê divê tu jî wilo lê bikî. Yani mumkin ji vê niqtê jî inu nehisî inu mesen kêmî zaroka ye an kêmî ewa ye. Yani hemû tişt dikir. Niqta anê feren belkî ew we nefsiya siwar kiriye bi hisê xwe ne kêmê kesî ye. E, siwar ebeden nedihisî inu kêmî kesî ye. Çiku bazîban dibazî bi ware leyîstiband leyîst bi ware şer kirban bi ware şer dikir tibê leyîstiband leyîst yani çi ba çi riyada ba dikir bi ware ne digot ez meselen ez kêmî wa me an ez ew im. Çi lebe leyîstiband zarokê kiçkayî jî meselen gelek lebe hene meselen xwe tê de tavêjin ew dikir me men'a wî nedikir me digot tu jî weke wa karî tu jî wilo bike yani dikir nefsê wa dikir carekî diket me digot cara dî rabe ser hêta re dibazîn carna jê nikarî bû lingê xwe dihilde me digot tu karî her tu jî karî ma tu nikarî tu jî karî biskilêt bi destê xwe dehf dide me digot xelat e tu wilo siwar be tu jî lingê xwe wilo çêke yani diewidî me rojekî men'a wî ji tiştekî nekir ê elhemdullah jê re bû hafiz karî bû hemû tiştî bike û niha xwe ji tiştkî nadê alîkî. Wela siwar ji kiçik bû heta mezin bû her dê dixwazê zaroka wê ji hemû kesî çêtir bê yanî bira bira ji bira şêrîntir nîne ser dê bes ebeden naxwazê birayê wê ji kurê wê çêtir bê yanî ez dixwazim inu kurê min ji vê qedinyayê çêtir bê ji min çêtir bê ji hemû kesî çêtir bê yanî zaroka piçkî niqis cem hebê min ho dixwazê heme her Tişteke meztir hebî wî bidê pêş de yanî bêhtir bixwiyênê. Erê bi Xwedê wextê min didîtin zarok yanî tebîî û çîk dibûn ê ez gelkî aciz bûm bi ser xwe divegera min digot elhemdullah tiştek ji kurê min kêm nîne. Diçê medresê û dileyîzê û diçê û tê û hevalî wî hene û teamula wî xweş e bi hemû kesî ve bes elhemdullah. Elhemdullah hinek jê min howa dibînê mueweq in gelekî ser kursiyan e an ser daran e. Elhemdullah kurê min negihaye wê derecê. Elhemdullah karê karê xwe hemûkî pê rabê. Bes te bivê te nevê dê li aciz dibê. Yanî ena naxwazim yanî wextê ez wî dibînim erê ez qeherim. Bes ena hêlim ew li min derxê inu ez qeherim ji ber tesîrê li wî neke nebêje wela ez kêmî birayê xwe wa me an ez kêmî hevalê xwe wa me ez vê tiştê çi cara nahêlim lê bixwiyênê. Bil'eks yanî wextê tiştek dikir jî min diaqiband nefsê min birayê wî biaqiband ba min ew jî diaqiband. Yanî min divên ha ku ku çê ku yanî ku hatiba kiryarî min çêkiriba jê re linge ku min ew ku min yê xwe dabayê de min xweştir bû ji vê ew ê bimînê. Carna jê meselen ez ê werim rûniştî aciz e lê bêjim kurêm qey tu acizî tiştek heye bêjê no tu hineka rabûne hevdû no tiştek te re çêbûye bêjê no Yani ez ê dev jê biqerim. Ez zanim inu aciz e ji ber wilo. Û ji wî new'ê eglebê care meselen dengê xwe li birayê xwe wa bilind dike. Em dey nakin, bavî dibêje xem nake yê meztir e çi bêje we divê ûn dey nekin ûn cewaba wî nedin. Gelek care meselen dikeve vî mewqifî de diesibê lê qîra didê wa, ewa didê wa em dibêjin xem nake. Belkî aciz bûwa, belkî wa dimeyzên xwe dimeyzênê çîk dibê. Yanî hemû pê re teamula wa adî ye lê. Yanî dengê xwe li kî ji wa kê kes ji wa mistehîl e dengê xwe lê hildê an rabiyê de bavî qebûl nake vê tiştê yê bi yek derbê an yek ji wa yê mezin e wê bi mînê mezin. Yanî rixm hemû tiştî mezin e wê bi mînê mezin jî li cem min. Cana gasin da dikê ji hala xwe. Bi Xwedê çi cara neketiye wî mewqifî de. Me nehiştiye carna heke yanî ev şixulê di çiyê de jî em wî dirêkin ne inu ji ber Ratibkî bidê me an tiştekî bes deqene ew bi xwe yanî derkeve bêhnayî fereb bê. Carna dibêje mesela lingêm têşê ew dikê bavî bijê neçe. Mîne li malê neçe xelas neçe dibêje ne ez ê herim. Na elhemdullah çi cara çîk nekirê û bi xwe wed'ê xwe mitfehime û qane elhemdullah. Elhemdullah. Gelek jê mesela eshabê vî îaqê mesela hene xortê wilo li watê keçik wilo li watê Gelek gazindê xwe dikin sukra dê bava de dibêjin mesela çima em wilo ne an çima xwedê em wilo dane çima birayê min ne wilo ebeden siwar nesedifiye rojekî gotî mesela min dişa em bêj wed'ê xwe ala tûl yanî xwe didê ber hemû tiştî dibêje ez qabilê hemû tiştî me rojekî nabêje mesela lingê min wilo an ez çîk nakim û me jî jê re nedaye xuyandin bil'eks henûne û etûfe ji hemû kare erê diesibê carna diesibê bes bi di xeberê xweş cih de ew dibê yanî hiqdê nahilênê. Çiqe meselan aciz bibê ew bibê bikun wê piştî bêhnekî te dît kenî ew bû gelkî henûne yek nexweş dikevê di mal de ew nexweş dikevê ji dêla walê gelkî pirsa wed'ê min ho dikê û ji nahiya ehla ve jî gelekî yanî. Ser hemûka de çêwtê. Mutwasile bi hemûka re lew ku nikarî herê jî bi telîfona texsîr nakê an meselen mistemir pirsa hemû kesî dikê. Yanî ji vê nahiyê ve ez gelkî mirtah im ser elhemdullah û ez dihisim min û ji birayê xwe hemûka jî îctîmaîtir e çêtir e di vê nahiyê de û karê bidê û bistênê bi kî re bê. Nahiya xwendina wî de Siwar gelkî mitfewq bû, ji îbtîdaî de mitfewq bû heta giha îdadî. Sefayekê bû yanî kiçik bû hê beriya herê medresê. Siwar erê nisbek zeka cem hebû, heçî dilahizand lê digot yanî nisbeta wî bilind e. Sefayekê bû mistewayê sefa sê bû. Beriya herê medresê siwar Quranî ye vê kiçik hemû siwar hafiz kiribûn. Zanîbû tişta ku miho bikeve jê agir de û tişta cinetê de yanî fêm dikir ev tiştê ha îstîab kamil. Ayetê Quranî digotin hafiz dikir. Bû sefa di doyê, me pê re tabihan cerîde min dayî de cerîde ji min re dixwand sefa di doyê bû. Ustaza got mistewayê sefa şeşê bes em nikarin bineqlên sefa şeşê lê nû kiçik e. Yanî cerîde însanê dît siwar cerîde dixwend ew jê dima ecêmayî. Bû sefa pêncê şeşê me eliman min digot min edebî min gotê de divê tu meselen kurê min defter û qelema te binivîsêne tişta tu pê îhsasê te bi deftera xwe de binivîsêne. Û ez miteekidim edebîyan gelkî şatir e ew û defter û Tiştê wî hene dinivîsênê, kîtabatê wî hene. Min dixwest bimînê ser vê tiştê. Ino bimînê binivîsênê tişta dibêje belkî nikaribe ji me re meselen bêje bila binivîsênê. Wê karibe meşairê xwe hemka ser vê kaxezê ew bike. Bû sefa heftê heştê siwar wet'ê wî gelkî mumtaz bû, şatir bû, muşareket hemû tişta de dikir. Yanî weke min divî bû. Giha merhela sefa nehê nizanim piçkî wet'ê wî xeyîrî em neqilîne dêrkê kurmamekî wî hebû gelkî. Kî siwar hecê dikir û di nêv me de mezin bûbû. Di fetra îmtîhana de ew kurik di avê de xeniqî. Xeniqî tesîr li xwendina siwar kir. Em mane di ezayê de û me nikarîbû em werin talibê ewa ila bû. Ji wê rojê ve kurê min teracuh pê re çêbû. Nema karîbû bixwênê. Kurê mamî wî bû mezin bû. Jê digotinê de yanî mamo mezin bû. Kurikekî wî hebû. Bes bi îtîbar di nêv wa de mezin bûwe gelkî tesîra wî ser wa hebû. Bû sala doyê elmuhim necihî û ew kir min dixwest. Bi teb'înê xwendina xwe. Me gelkî dişecehand, min digotî de bixwîne kurê min bixwîne, çû zîraa xwend. Zîraa xwend wed'ê Sûrî gelkî xerbitî, wed'ê medresa xerbitî. Nema tilaba dawimand, medresa wa girtin. Ya dêrkê ya zîraa girtin tilaba nema dawimand. Wela min bekelorya jê re me gotî de xelas hur biqedimêne edebî, hur biqedimêne û tu necihî fer'ê te bi vê here. Xwedê qedimand, kurê min ne ji dilê xwe qedimand. Di erebî de 56 sitîn anî. Çi de seqitî? Diyanê de seqitî. Madda ku dixwest yanî digot ev tirs jê nîne di madde diyanê de seqitî û xwedê şingê ve neqedimandiye û ez hêviya min jê bes min dixwest xwendina xwe bitab'înê ku xwendina xwe timam kê tiştek jê kêm nîne. Ev niqteke selbî ez deynim ser kurê xwe. Ev min jê divî bû ev ji min re nekir. Spasiya te dikim. Ez jî spasiya we dikim û ehle û sehle ser çavê min hatîn. Ez gelkî spasiya îzaa hêvî dikim û ya vê keçika xweşik xîtam. Û her bi serkeftin bê Rebbî û em gelkî kêfxweş in em keçiknê weke we dibînin an îzaen in di dêrkê de divebin û her îşellah weke gotî bi serkeftin bê û bi rojê xweş werin ser Sûrî de û bi keyf û xweşî bê Rebbî û ehle û sehle û ser çavê min hûn hatîn. Bi rastî gelek ev yanî ev mewadî'ê ûn terihên in û dibêjin ev tişteke nû e li ser miletê me de hatî û em gelkî spasiya we dikin ûn wed'ê vî mujtemeyî dinaqişênin Û xorta û keçê wilo vê îaqeyê de qene devê riya wa de çi cara nesekinê û qene ew jî karibin pêş bikevin bi de'ma wa û bi de'ma ehlê wa û bi hemû kesî yanî zanibin ku ne kêmî ti kesî ne û bi serkeftin bê Rebbî. Guhdarên hêja em bi gotinê Dayika Siwar gihan dawiya bernameya xwe û em bi hîvî ne ku rojên werin li ser siwar xweş bin û bê keser bin. Guhdarên delal û heta xelekeka din ji bernameya keserên bêhîviya hîn bimînin di xweşiyê de.